Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê selametiyê bide me we tev de. Ev bernama me jî li ser eqîda Îslamê ye, baweriya Îslamê ye. Ji vê di baweriya de jî em tedî tedî şeş rukn hene. Ev ruknê îmanê em li ser baweriya axiretê vêgan disekinin. Di baweriya axiretê de jî em vêga li ser hebûna cennet û cehennemê. Ku yanî paşî aqîbeta însan, aqîbeta wî ya paşî ya yê bikeve cennetê ya yê here cehennemê, Xwedê Teala hifza me ji cehennemê bike, Xwedê Teala cennetê bike qismetê me. Baweriya bi cennet û cehennemê jî ew jî lazim e. Însanekî bawer neke ku cennet û cehenneme heye, neûzûbillah ew ji misilmana nayê hesabê, ew dibe kafir, ji ehlê kufrê tê hesabê, ebedî wê di cehennemê de mîne, ew ti carî nakeve cennetê de. Lewra cennet li kafira heram e, ev însanê bawerî neke bi cennet û cehennemê kafir e, ew ê ebedî di ezabê Xwedê di cehennemê de mîne. Îdî vî şeklê hanêkê di vê xisûsê de ji xwe pêxemberê me bi ewka ji me ji me re hem bi hedîsê xwe hem ayetê Qur'anê ji me re beyan kiriye. Xwedê Teala di Qur'anê de wiha beyan dike. Qale Teala mubeyinen ezaben nari ve ni'imel cenneti fi sûreti Hûd. Xwedê Teala ezabê agir û ni'metê cennetê Xwedê di sûrê Hûd de di ayeta 11 de beyan kiriye. Gelek di vê xisûsê de ayet ayet hene. Yanî ne yek û ne du ne sê û ne şeş û belkî sê payê Qur'anê behsa cennet û cehennemê ye, behsa axiretê ye, behsa yanî hesab û ew ku filanê ye. Ey bilxasa cennet û cehennem Xwedê Teala zêde zêde behs kiriye. Ezabê cehennemê çiqa şedîd e, çiqa ew ke Qur'an her sûrê Qur'anê de hema bêje heye. Û cennet jî çiqa xweş e û nîmetê wê ewkî wî jî di her ewkî de ye. Ji lewra aqîbeta însana ya ew e ya ew e. Ev dinya ciyê îmtîhanê ye. Ciyê telîm û ders û îmtîhanê ye. Xwedê me bi îbadetê xwe îmtîhan dike. Xwe bi şerîeta xwe ku em li gorî emrê Xwedê, şerîeta Xwedê heyata xwe bidomînin, Xwedê Teala em heyata xwe bimeşînin, Xwedê me bi wê îmtîhan kiriye. Îdî em ê ji vê alema ha wexta merhela îmtîhanê biqede her însan bi wasita mirinê wê derbasî axiretê bibe. Yanî alema axiretê, alema axiretê ji ku rihê însan çi dikeve qebrê de ji wir dest pê dike. Îdî bi wî şeklê hanêkê alema axiretê ciyê mukafat û ceza ye. Xwedê yê mukafat dide we ya xwe ceza dide. Îdî ew mukafat jî mukafata mumina ê ku îmtîhan bi ser ketine û qazanc kirine, ew ciyê wan cennet e, Xwedê cennet ji wan re hazir kirî kiriye. Û ê kafira jî Xwedê Teala ê ku winda jî kirine îmtîhan, ê zalim, xerab, gunehkar ê ku îmtîhan winda kirine, Xwedê cehennem ji wan re hazir kiriye. Yanî aqîbeta însana ya cennet e ya cehennem e. Ev tev ev alem wê tev here, însan wê tev li axiretê bicivên, wê piştire jî piştî hesab û kîtab Xwedê ji wa pirsî, edaleta Xwedê tecellî kir, ha Xwedê Teala kî artiq li gorî Xwedê çi kiribe qismetê kî. Ê Xwedê cehennem dabiyê cezayê wî cehennem bê here cehennemê, cennet dabiyê wê bi wî şeklî bike. Ev jî ser pira sîratê re piştî însan derbas be, ya wê derbas be here cennetê ya yê bikeviyê de wê here cehennemê. Îdî Xwedê di Quranê de wiha dike, Feemma ellezîne şeqû fefinnarî lehum fîha zefîrû we şehîq. Evanê şeqî ne, evanê ku li gorî emrê Xwedê nemeşiyane, yanî neûzûbillah bûne kafir, ewana di agir de ne. Di agir jî ji wan re gelek wilo deng û qîrqîr û wilo ewk heye. Yanî dengekî mezin ecêb ji cehennemê tê. Yanî dengekî wisa ji cehennemê ku însan yanî xwe li berê tehemil nake ewqa dengekî ecêb e, dengekî bi tirs e. Xalidîne fîha wê di cehennemê de bimînin ew însanê şeqî ew însanê kafir. Ma dametis semawatu wel erd heta erd û asîman hebin. Tabii erd û asîman ne erd û asîmanê dinyayê, erd û asîmanê axiretê. Çunku dinya xira dibe, alemeke nû Xwedê ava dike. Erd û asîman ne nû Xwedê Teala ava dike. Ha ew erd û asîmanê axiretê ebedî ne. Yanî erd û asîmanê dinyayê fanî ne. Çunku erd û asîmanê dinyayê ji bo îmtîhana vê alema dinyayê ku Xwedê ji bo îmtîhanê hazir kiriye ne daîmî ye. Ama erd û asîmanê axiretê ebedî ye lewra alema axiretê ebedî ye. Îlla ma şaa rabbuke îlla ê ku Rabbê te bixwaze. Hinek însan ne gunehkar in. Gunhê kebair kirine erê diçin cehenemê ama Xwedê Teala wan ji cehenemê derdixe. Ew yanî ji wan hinek hene bû şeklî ebedî cenet û cehenemê de yani ebedî cehenemê de namînin. Xwedê Teala wan ji cehenemê derdixe. Ew jî di heqê însanê gunehkar de ye. Lewra di ayet nedî vê ayetê şerh û tefsîr dikin, ji ayet nedî tê fêmkirin ku ev ya ku illa maşaallah îstîsna wê ku yanî wa însanê gunehkarê ummetê ku ketine cehnemê de Xwedê wan diveqetîne ji kafira, kafir ebedî dimînin ew derdikevin. Inne rabbeke fealun lîma yurîd. Rabbê te tiştê ku yanî bixwaze bi en şeklê mukemmel dikare bike. Yanî tiştekî Xwedê bixwaze û nikaribe bike tune. Ve emme ellezîne su'idû evanê seîd ê ku mu'minên qencên salih in li gorî emrê Xwedê yanî meşiyane. Fe fil cennetî xalidîne ewana wê di cennetê de bin, ciyê wan cennet e, wê Xwedê wa bêxe cennetê de. Ew ebedî wê di cennetê de bin. Ma dametis semawatu wel ard ê illa yanî evê ku heta ku erd û asîman dewam bikin ew ê cennetê de bin. Illa ma şa'a rabbuke ata'en geyre meczûz daneke bê birîn. Yanî daneke bê birîn wê Xwedê Teala wa insana wê cennetê de bihêle. Di vê dirê de vir de ev îstîsna yanî însanê ku te dî ew ku nedî ev îstîsna Xwedê Teala nayîne cî. Lewra Xwedê Teala di ayet nedî de û di hedîs ne Resûla sallallahu aleyhi ve sellem de ku yanî ew ki heyata cennetê ebedî ye. Yani yekî ku kete cennetê dê dî ji cennetê dernakeve ne weke cehennemê ye. Ê ku ket cehennemê wexta gunehkar be ne kafir be wê yanî derkeve. Ama însanê ket cennetê de êdî ji cennetê dernakeve. Ve fil istidlal Qur'anî ala xurucî usatil mu'minîne minen narî istedelle ehlul ilmî bi qewlihî. Ev tedî gunehkarê musulmana Gunehkarê musulmana ku wê ji cehnemê derkevin. Ha ulema a bi vê ayeta ha delîl anîne. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyran yereh. Kesê misqal zerrekî xêr kiribe wê wê xêra xwe mukafata wî bibîne. Îdî vî şeklî gotine qalû wel îmanu xeyrun fela budde en yulaqil ecre aleyh. Însanekî hîç xêrê wî tune bin. Tenê îman anîbe ew îman jî en xêra mezin e. Lazim e ücreta wî li serê hebe gerek e yani mukafata wê bibîne. Ve yenbagî en yekûne zâlike ba'de tathîrihî bil edabî. Ama mumkin e Xwedê Teala ji ber gunehê wî hene, Xwedê wî muddetekî tahir bike, paqij bike yanî di cehnemê de wî bêxîde wa gunehê wî bi wî şeklî paqij bike, bi ezabê xwe wa gunha paqij ke. Ev ya mumkin e. Li'ennehu îzâ usîbe alâ îmânî qeble duxûlin narî. Çunku însan wexta ku Berî bikeve agir de. Eger berî bikeve agir bikeve cennetê de, însanê ket cennetê careke dî ji cennetê dernakeve. Ji ber wê divê ji bo ku cezayê wa gunhê xwe bibîne, ewil wî Xwedê Teala dixe cehenemê, cezayê gunhê xwe dibîne, a pişt re mukafata îmana wî Xwedê Teala wî têxe cennetê de, êdî di cennetê de ebedî dimîne. Fela yekunu zalike illa bi duxulil cenne ev ya bi duxula cennetê mesele însan wê mukafata îmana xwe bi duxula cennetê ku bikeve cennetê de dibîne. Lakinnehu îza dexelel cennete imtena en yexruce minha însanê kete cennetê ne mumkin e ji cennetê derkeve. Yanî bi vê ayeta ha çunku li qewlî teala Xwedê di Quranê de gotiye wa ma hum minha bimuxrecîn. Însanê ket cenetê careke dî dernayê. Ha ji vê çunku eger berî cezayê gunhê xwe eger ku bikeve cenetê de îdî ji cenetê hew derdikeve wî çaxî cezayê wa gunha nakişîne. Îdî ji bo ku cezayê gunhî wî Xwedê bidiye ewil wî midetkê dixe cehenemê de wî bûyî wî ceza dike gunhî paqij dike piştre wî derdixe dixe cenetê îdî ebedî cenetê dimîne. Ji ber vê nakê bi hukmê vê ayeta wa ma hum minha bi muxrecîn. Ev ayet nas e. Mana wê vekirî ye. Ne maneke ku însan kar bin serê vir de wir de xeber din. Feyelzem min zalike en yesbiqa el-iqabu ala el-maasi duxule cen. Ji vê lazim dike ku însanekî gunhê wî hebin Xwedê wan bixwaze bide ezabê ewil wan dixe cehnemê. Di cehnemê de cezayê wan piştî ku qediya Xwedê wan derdixe dixe cennetê de. Îdî ve yeşhedû lihâzel istidlal Qur'anî ehadîthun kethîre, ev şahidiya Qur'anê ku dibê wemâ hum minhâ bîmuxrecîn, gelek hedîsê Resûlullah hene vî tiştê hanê dibêjin. Tubeyyinu xurûcel usâtil mu'minîne min edâbin nârî, şahidî dide, beyan dike ku gunehkarê misilmana wê ji cehnemê derkevin. Ve duxûluhumul cennete ba'de zâlike, piştî wê wê bikevine cennetê de. Ve enne âxire reculin yexrucu minen nâri ismuhu Cuheyne. Ê ku ew paşiya her kesî ê gunehkarê paşî ku wê ji cehnemê derkeve bikeve cennetê de jî navê wî Cuheyne ye. Ji ber vê di vê mewzûê de gelek hedîs jî hene, hedîs sehîh in. Ji ber vê em ji bo mesela me yanî dirêj nebe em zêde dirêj dirêj nakin. Îdî di vê ewka henekê de ewsaful cennetî wen narî di heqê wesfê cennet û cehnemê de we fil Qur'anil kerîmî we sunnetil mutahhara cumletun min ewsafil cennetî wen narî yetûlul hedîthu fîha we la texfa ala mutetebi'î kitabillahi bitîlawetî we ye fî cumletîha tuthbîtu yanî ê ku bixwaze wesfê cennet û cehnemê bibîne bira ama devê Qur'anê veke wê bi seda hedîs biçe bi seda ayetê derkevine pêşberî wî û wê bibîne bê xwe tala çawa behsa cennet û cehnemê kiriye û lê ku bixwaze li hedîsa jî binêre hedîsê li kitabê hedîsê binêre wê jî wê wê bibîne ama bi yanî bi kurtî Ene fil cenneti enwa'en la tuhsa minen ne'imil maddi wel ruhanî. Di cennetê de tij hed û hesab tune ku kes nikare bijmêre ni'metê Xwedê hem maddî hem ruhanî. Yanî maddî weke çawa em li dinyayê te dî vücûda me ji tişta zewq zewq distîne, maddî em tişta xwarina dixwin em ew dibên vücûda me jê zewqê distîne filan bel axiretê jî wilo ye. Ni'metê wisa maddî jî hene û ni'metê menevî jî hene. Tedî tiştê ku menevî ruhê însan jê zewqê distîne, weke mesela însanê salih, însanê mu'min ku ji îbadet û zikrê Xwedê Teala zewqê distîne, ha ew ni'met ne wisa ruhanî menevî jî hene. Di cennetê de her du jî hene. Ve enne fîha ma la eynun ra'et ve la uzunun semi'et. Di cennetê de ni'met ne wisa hene ku çava nedîtiye. Yanî ti kesî çavê kesî nede û ti guha jî nebihîstiye wa nimeta xweşiya wa. Wela xetara ela qelbî beşer di qelbê însanekî re jî derbas nebûye. Ew qa qederkî xeyala însan na nagîjiyê de wa nimeta ku çawa ne û çiqa xweş in. Wa enne erdaha ke erdis semawatî wel erd uiddet lil mutteqîn fireyiya wa cenneta weke yanî erd û asîman. Ew qas qeder her cennetekî ku Xwedê Teala dide însanekî bi qasî erd û asîman fire. Uiddet lil mutteqîn ev jî Xwedê Teala ji însanê mutteqîn re hazir kiriye ev cenneta vî şeklî. Însanê ku bi îtaeta Xwedê xwe ji xwe ji ezabê Xwedê diparêze. Yanî îtaeta Xwedê dike, xwe ji guneha diparêze. Ha ê ku îtaeta Xwedê bike û xwe ji guneha biparêze, ha ew ya xwe ji ezabê Xwedê diparêze, xwe bi wî şeklî dibe sebebê ku dikeve cennetê de. Wa enne fîha el-firdewsul e'la Di cennetê de cîk heye navê wê firdewsa en bilind. Navê navê firdews ew di seriya temamê cenneta re ye. El-mu'eddu li ekremil xelqi alallah. Ew jî ji însanê zehf salih. Zêde ku ê ku hurmeta wan li ba Xwedê heye û salih in, ew cennet jî Xwedê ji wan re hazir kiriye, weke pêxembera, weke şehîda, weke van ewliyayê mezin, Xwedê ji wan re hazir kiriye, îla xeyrî zalike min îla xeyrî zalike min umûrin kethîre, ji xeyrî va jî gelek ew ke. Yanî yekî bixwaze bixwaze heyateke ku li gorî dilê xwe meşîne û ebedî be û ew heyat ti carî ji destî wî dernekeve, divê îtaeta baweriyê bi Xwedê bîne, îtaeta Xwedê Teala bike, xwe ji gunih û masiyet û bêemriya Xwedê biparêze, heyata xwe di vê dinyayê de li gorî şerîeta Xwedê helal û heramê Xwedê heyata xwe eyar ke, wî şeklî wê ku ji vê dinyayê qetiya çû, Ya wê xwe li cenneteke wisa bîne ya ê xwe li cehennemê neûzûbîllah bîne. Îdî ê ku yanî xwe li wî şeklî îtaet kiribe wê xwe li cennetê bîne. Ama neûzû billah ê ku heyata xwe li gorî şerîeta Xwedê nemeşanbe wê xwe li cehennemê bibîne. Ve enne fi'n-nâri enwâ'an rehîbe minel-ezâbil maddî we'r-rûhanî. Di agirê cehennemê de ezabine zehf yanî bi tirs heye. Bi tirkî dibê qorqunç yanî ezab hene. Ha ê maddî ha ê menewî. Yani ne ku ruhê însan tenê ezab bîne, maddî jî vücûda însan jî. Xwedê vücûda wî ya dinyayê lê îade dike. Û bi wî şeklê ew vücûd bi xwe di agirê cehnemê de dişewite û ruhanî jî ev dibîne. We enna derekatun dê we we diyatun di cehennemê de gelek yanî tedî derece ê ku berjor diçe, dereke ê ku berjêr diçe. Dereke hene û newal hene. Ba'duha eşedde ezaben min ba'din. Hinek ezabê wan ji ê hineka zêdetir e. Hinek dereke, hinek newal hene, hinek wadî hene ku ezabê wan daha zêd zêde ye. Ve ennel munafiqîne fid-derkil esfelî minha. Însanê munafiq ku zahîren xwe misilman nîşan didin û di manen de kafir in, bi qelbê xwe kafir in, bawerî neanîne bi Îslamê ama ji bo misilmana bixapînin, xwe zahîren misilman din nîşan dan, ew ezabê wan ji ê her kesî girantir e, di en newala binî de ne. Îla xeyrî zalike min umûrin kesîre cehenemê de gelek gelek şeklê ezaba hene, ê ku bixwaze va şeklê ezaba bielime bi tefsîlatî bira li Quranê binêre. Bilxasa jî van ayetê Mekkî, van ayetê van sûrê kurd. Ayetê Mekkî weke ayetê sûrê Emme, sûrê mesele van yanî cizwa Emme, cizwa Tebarek, cizwa Qesem van ayetê kurd û sûrê Mekkî gelek yanî hem behsa cenetê hem behsa cehennemê gelek di wa de tê tê kirinê. Îdî vî şeklê hanê ki em gereke yanî aqîbeta însan paşî ev e ya cenet e ya cehennem e. Ev însan vêga her kes ber bi vê aqîbeta hanekê diçe. Her kes weke bikeve ketibe rêkî de, cadekî de û ê ê mimîn ber bi wê ketine cadekî de ew diçe cenetê, ê kafir jî ketine cadeyekî de, rêkî de ew diçe cehennemê. Ama riya cenetê Xwedê Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîskî xwe de dibêje dibê huffetil cennetu bil mekarih ve huffetun naru bil şehewat. Yani riya cenetê riya ku li ekser tiştê ku nefsa însan xweş nayê. Ev tiştê ku nefsa însan xweş nayê ekser te dî weke îbadet e, limêj e, limêjê serê sibê tu radibî limêjê û tu diçî camiyê û mesele rojî ye, hec e, zekat e, evan tiştê hanî li nefsa însan xweş nayê. Xweş riya cenetê bi va tişta hatiye sûr sûrkirinê. Yanî însan wexta bixwaze here cenetê gere va tiştê li xweşa nefsa însan naçin gere xwe di vir re derbas be. Ê cehennemê jî tiştê ku dilê însan dixwaze şehwet û dilê însan dixwaze riya cehennemê jî ew e bi wê hatiye sênçkirinê. Îdî ê yanî tiştê ku mesela neûzubila weke eraqê weke zinayê weke ku însan xwe vedikin pîrek xwe vedikin zilam neûzubila helal heramê Xwedê mesela dîqat nakin û ev tiştê ku li şehwet û xweşa însan diçe a evan tiştê hanêkê ev riya cehennemê ne neûzubila. Vêga însanê Însanê cahil, însanê kafir ew zan dike li misilmana dinêraya ku misilman xwe ji tiştê mel'eneta muhafaza dikin, xwe pê pîrek xwe venakin, xwe bi çarşev û tesetturê mese digerin. Mesele însan xwe ji îçkiyê, ji florta, ji plaja, ji ewkê, ji tiştê mel'enet xwe muhafaza dikin. Ew dibê qey ji xwe vana ev çiqa ehmaq in, va zewq û kêfê hanê çima nakin xwe dixine vî ezabî de. Ema gava hene huzûra Xwedê Teala çûne axiretê wê fehm bikin wê bê wey wela ê ehmeq em bûn wê li serê xwe xin wê feryad bikin bê ev însan çiqa bi aqil bûn em çiqa ehmeq bûn me berê xwe da vê riya ha vê riya şaş ev însan çiqa bi aqil bûn berê xwe dane vê riya rast êdî ema êdî yanî tiştek destê wan ve nayê poşmanî feyde nake hingî. Îdî lazim e em li şerîeta Xwedê binêrin. Ev kaînat ne bê xweyî ye. Ev kaînat ne bê Reb e. Ji me re dînek şandiye, şerîet şandiye, pêxember şandine, eqil daye me û Xwedê Teala Celle Celaluhu ji me xwestiye ku ji bo em îmtîhana vê dinyayê da bi selametî derbas kin em di riya şerîeta wî de herin. Xwedê Teala dibê me ev dinya ji bo îmtîhanê xuliqandiye ka wî kî emelê qenc bike kî emelê xerab bike. Îdî ji ber vê Xwedê Teala Celle Celaluhu. Emirê me kiriye çûna li pey şerîeta xwe. Em li pey şerîeta Xwedê çi heram e em xwe jê muhafeze kin. Çi helal e em di wê daîrê de bimînin. Çi ferz û wacibên em wa tişta bînine cî di heyata xwe de. Çi sunnetên em bi qasî îmkana xwe em xwe jê bêpar nehêlin. Û êş û mehsa heram bin em xwe temamîle jê muhafeze kin. Ê mekruh bin jî bi qasî îmkanê xwe em xwe jê dûr kin. Û wî şeklê hanekê em di îstîqametê bimeşin, wî şeklê mê hene cennetê me ji ezabê Xwedê bên muhafezekirinê. Êdî Xwedê Teala me tev de muhafeze ke, me ji ezabê xwe biparêze û Xwedê Teala me bêxe cenneta xwe de û me ji ezabê xwe biparêze û bizna Xwedê ev ewka me erkanê îmanê li vê dirê qediyan em ê di pêş de cê me li ser hinek ewkê bisekin. Bizna Xwedê me li ser hinek tişta bisekinin. Mesele di heqê şefaetê de me xeber din, hinek însan hene mesele ê ku me înkara mîzanê dikin, ê ku înkara mesele hinek însan hene înkara yanî mesele dibêjin ezabê qebrê tine. Van meselê ku kafir yanî weya xwe musteşrîq ê mesele oryantalîst weya xwe ê xulamê wanî ku Li ser hesabê wan dişuxulin bi navê Îslamê. Va tiştê ku mesele ku bi nassa sabit in û înkar dikin, em ê li ser cewaba wan înşallah em ê bisekinin. Wê ev mewzûa me yê eqîdê înşallah bidomîne. Hûn tev emanetê Xwedê bin. Xwedê Teala me tev de bike ji ehlê cennetê di îstîqameta emrê xwe de bajo. Xwedê me ji ezabê xwe ji cehennemê biparêze. Wesselamu aleykum werahmetullahi weberekatuh. Hûn tev de emanetê Xwedê bin.